There you go, sweetheart. Thank you. For being such a good dad. Li dema ku berê tîşka rojê li Kongresa Amerîke derket, geştyar û mêvan hatin da bi qeftên gulan hesta xwe ya germ û gur parve bikin. And I love you. I love you too. Ev dîwarê gulan ku 15 mîtran dirêj e û 2.5 mîtran bilind e, projeya kompaniya Teleflora ye. Beşeke ji kompaniya Wonderful. Xelk dişên qeftek gula bo xwe yan jî kesekî taybet bikirin, heta ku navbeyna wan jî nexweş bit. The idea behind this was to Ev bîrokeye bi ramana wê yekê ye ku bala xelkî bikişîne û dîwarê nexweşiyan navbeyna me û nasyaran bi yekcarî nehêle. Wekî peywendiyên navbeyna evîndaran, hevalan, cîranan, her wesa aliyên siyasî jî. Ev gulfiroşiya xwecihî ku ev projeye rêkxistiye, dibêjit projeya wê serketî bî. We had 10 karkerên me bo du rojan kar dikirin bi vî awayî, me 200 demjimêr kar kir heta ev dîwarê gulan me ava kir. Îro ji çarê sibê de hatine vê de û heta niha jî mijûlî kar in. Giving flowers is also. Dana destekê gula bi diyarî nîşana viyanê ye bo wî kesî. And I think this is a really Qeftek gulan bide kesekî tiştekê ciwan e. Bi dîtina min hesteka xweş hêkser dirist diket. Ev hezar destkên gula ku bi destî hatine çêkirin heta piştî nîvro berev xilasbîn hatin. Ev dîwarê şîşe ku destkên gulan dana bîne tê de, peyamekî taybetî nîşa didan, dema ku çi gul neman. Peyva evîndariyê di nav de diyar bû.